Ê bes teb'an ez li Bexda mezin bûm, min sanawiye xilas kir û ew bes ew ehdathê siyasî ew tişte wel me kir ku em derbeder bîn wekû bi hezaran û milyonan xelkê Iraqê wî wextî. Em çûyne ji derve û li wêrê ez çûbûme xwendinê, li wêrê jî min mêr kir, min aîlek ew kir. Paşî piştî 2003 ez hatime Kurdistana Iraqê. Veca teb'an li Bexda ez piçek min hez kir bibînim bes sala 2004 kiça birayê min Wanê ku kiça Doktor Serbestiye şûl dikir li meqerê Umema Muttehide Reîsî li Bexda. Veca wî wextî xeber hat ku înfîcareka mezin li meqerê Umema Muttehide ya bî. Veca wextê min zaniye ve teb'an ez êciz bûm û xaseten bû kiça birayê xwe. Piştî du roja min zaniye ve ku ya li musteşfayekê. Veca ez rabûm ez çûm bi rêka seyarê li gel hinde xizma ez çûme Bexda, ez çûme mala ku wextê ez çûme Bexda yani rêk min netnasîn. Ev rêke hemî pîs, ev dare hemî feqîra, darê qespa, darê dî hemî hişk serê xwe yê danay. Cadde eglebe hemû bibûne ber, hişk. Rastî min nezanî. Ev mexzene hemî xirab bibûn. Her tegote min ez çend sal li Bexda rabî min erdek nenasiye be. Veca wextê ez çûme Bexda, ez çûme mala çûme mala me, mala me ya kevin bî ya ew bî çend salê herbê û çend salê hisar iqtisadî hemî xirab bibû. Wala ez du roja mam heta min kiça birayê xwe dît û ev tişte û xelk jî gelek tirsiya denge teqeteqat hat, ev tiştet hat. Wala piştî du roja min got ne ez ê çime ve. Veca heta em hatîne ve destê me ser dilê me bû heta em gehiştîne Mîsilê. Mîsilê wezekî seyr bû li wêrê jî hidûeka hebû bes hidûeka xerîb û ecîb bû. Her min nezanî kengî ez rabim careka dî bigehme Akirê bigehme Kurdistanê. Veca Bexda min nenasiye ve, Bexda giriya min bû hate ve rastî û ez heta nike teecibê bikim ew xelke çawa wî wextî jiya û nike jî çawa dijît.